سلااو ڕۆژ باش هەواڵێن هێژە تەماشەوانێن عزیز چەند وچێکم ئامادەکردن دەخوازم جۆرە پێشکەش بکەم بە تایبەتی پلانە دەولەتە تورکی یا ئێرشە سەر ڕۆژنامەی کوردستانê ji devê xwe revand ev wezîrwanê karê derve Hakan Fidan plan û projeya wan çi ne dixwazin çawa tevbigerin ew zanin bawekî vêkirî tu hincet nikarin bibînin ji bo êriş bikin ser rojava lê planekî din heye hincetekî din heye bahaneyekî din heye dewleta Tirk niha amedekariyan dike ka sibê dûspê çawa ji wan re firsend derkeve êrişê ser rojavayê Kurdistanê bikin û derbasê şengalê bibin ji wê derê ev hemî di planê wan de hene dixwazim emîn bim ku dona deng baş e hinekî bajî tê deng baş be em hema dest pê bikin hevanno adê mala tê ava Delal Ay Herhebî Siyo Deniz û Hemîd xêr hatin Arya Berhat Orhan Kahraman Oğuz tev bi xêr û xweşî hatin hevala heyet ji vê derê silav ji te re jî wekî din kî heye rojava karwan hêvîdarim tu jî başî gelek spas dikim ji te re Abdülkerim Abak Elbuserlum Elbuserh Ebu Selih ez tam nabînim ez tam nabînim çi din üstîne gelek spas dikim ji te re roj baş şevanlo dibêje em hemek piştgirî bide vê kanalê hinekî bibin abonê xwe em hinek zêde bikin ez hema dest pê bikim hevanno ka di ew de çi heye di bülkena me ya Nîvrayê de Parlamentera Dem Partiya Elhê Zeynep Oduncu Kuteviyê ji ser hesabê xwe X'ê bi parvekirina vîdeoyekê ragihand ku karkerên demsalî yên Kurd yên ji navçeya Swêrêgê ya Rûhê li navçeya Borê ya Nîğdê li Tirkiye rastî îşkenceyekê ya rastî êrişeke nijadperestî hatine yanî karkerên demsalî yên Kurd bi basî Tirkiye dibin li wê derê bi êrişan re rûbirû dimînin weke her salî canan ji ber godarîkirina muzîka Kurdî hemî hincetin canan heqdestê wan nadin ev Kurdê me li hember derdikevin dibe sedema şer û canan jî li gor dilê xwe dibêjin Kurdin û êriş dikin vana komên nijadperestin yan jî gundî ne haya wan ji dunyayê tune ji xwe re pê hesiyane ku divê mirov şer bike pê hesiyane ku divê mirov Tirk be serbilind be û filan û bêvan ji xwe re êriş dikin hûn jî tev zanin ji cehaletê tê lê dusê şîrovê me di dawiyê de hene karkerên birîndar rakirine nexweşxaneya Lêkolînê ya Nîğdeyê ev wekîla me dîmenê keliya êrişê li ser hesabê xwe ê medya civakî parve kir ev êriş nîşan dide ku aştî çi qas pêwîst e ev muhîm e Parlamentera Dem Partî di parvekirina xwe de ev êriş weke faşîzan binav kir got li hember welatiyên me yên ku ji Swêrêgê wekî karkerên demsalî çûne navçeya Borê ya Nîğdê carekê din bi êrişeke faşîzane re rûbirû mane di vê sîstemê de ketxwarî heye karkerên demsalî weke beşa herî bêparastin mane hema bêje her sal rastî heqaretên cûr ber cûr tên nijadperestî dibe tund û tujî dibe êrişa îro bawekî eşkere nîşan dide ku ewlehiya canê welatiyên me êdî tune ye ew qasala Kurd weşanên Tirkî çê dikin hevanno hê jî nekarîne van mirovên Nîğdê îqna bikin hindik becî ji xwîtiya wan dûr bixin mesela ne tenê Nîğdê ye li Rîzê jî çêbû li gelek deverên cuda jî çêbû li bajarên Tirkiye niha tiştek ku vê derê de em dikarin ji xwe bipirsin çima her sal Kurd mecbûrin biçin bajarên Tirkan bixebitin weke karkerên demsalî weke parsek û bibin parsek li ber deriyê milletê Tirk waya me değişîne axa me bi bereket e welatê me avî ye zeviyê me bi bereketin mirov dikare fabrîqeyan veke mirov dikare çandiniyê bike yani herema ku em lê ne cinnete têra me jî dike têra Tirkan jî dike pêdiviya milletê me tune biçin bajarên Tirkiye ji bo xebatê ji bo heqdestekî pir kêm yani em milletê xwe eger dixin vê rewşî vaya sûçê me ye
سوچ کارسازین می، سوچ شارداریین می، سوچ پرگالا می سیاسی، اتوریته می سیاسی، پلان و پروژه کی جمره نهاتیه دانین لباکوری کردستان جبو کو انسان می حوجی دروانه بن. ما چی گفت هفته آبوریه که سربخواه جبو باکوری کردستان شرطه. انسان ما دوی نه حوجی باکوری ترکیه ببن، نه حوجی اروپا، نه حوجی درکی دم ببن. یعنی ایرو اگر پرگالا ما یا آبوری رونه نشتیه و یا سوچ ما. یعنی از او ساده بینم وقتی که مروف به پارسک لبرداری خلقی وقتی که مروف به خلام لبرداری خلقی خلق حقارت جل مروفات که مروفان بیشینه جی مروفان پچوک جی دبینه و یا حمید دنیای دا چه دبن که ماسیه وانه اری که ماسیه وانه اما که ماسیه منه جی که هم خواهد دی حالی و قدیتیه ترک کم رف برف حاطنه باکوری کردستانه و که کارکرین دمسال خدمتش کردارت که و قدیتیه نه چما چونکه پرگاله کی وان ہے سیستم کی وان ہے دولت وان ہے خودی لوان درد که اما هم دخوازن خودی لخوا درد که هم دخوازن پرگاله کی مهبه یعنی شروع من سربیه کی اوه یک ام حوجی دروانه بر آبوریه که سر بخواه آبوریه که خسر لباکوری کردستان شرط جکردان را بقاسی پرستن خسر بقاسی پرگالا سیاسی خسر یعنی اتوریته سیاسی کردان دوی هبه کو بکاره به وان حمید تشتی کوام ببیجن دیزاین بکه برای خستن بکه جره اتوریته که سیاسی لازمه هم نکاره محکوم دولت ترکیه ببه تشتی توسا تونه نابه بیشتری عمری سال 2025 ما هم که ماقلن ما ملتی ما هش واقل ملتی ما تونه نکاره خبره ببه تشتی توسا دبه هیئت امرالیه دم پارتی پیشتی هفدیتنا 3 ساعتان آل گل عبدالله öcalan داخویه که دا راگهاند که öcalan گوتیه پرسکریک وکی کانگرنیه لهمبری نزیکاتین جریزه شیاری جدایه öcalan دیار کر کجبو چاره سریه پیوستی به قناخه که نوهیه دوی پیواجویده گابین لزگین دوی بینه آویتن نه قناخه که نو چیه اف جی بندواریه که هیویه که جه کمیسیون جه آلیه دولت ترکیه دوی قناخه که نو چه به آلیه کردان تشتاش دستی مخات کرن تشتا کوکت سروان کرن نه ادی قناخه نو بحث قناخه نو که یعنی ادی دویم درباسی مرحله که دم ببن او جی دستی دولت ترکیه ده دستی رایداری اون ده او بخوازن درباسی قناخه که نو دبن ev یک hevanlo heyet ji Pervin Buldan Mithat Sancar Faik Özgür Erol pekti 28 tebaxê do li greva İmraliye 3 saatan bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanîn daxuyaniye heyetê heye aynen bi vî şekliye yani diyalog nenivîsandine lê tenê hinekî wisa behs kirine qismekî pir biçûk di derbarê Rojava da tiştekî tune ye ji we bêjim di derbarê pêvajoyê de hin tiştan hin pêşniyazan dike çapemeniya Tirkiye rexnetke siyasetmedarên Tirkiye rexnetke زمانی که او بکارتینن نراسته خدمتی ناکش پیواجوره داخیانی به وی شکلی هوانو دبیجه 28 تباخ 2025 مل امرالی به برای عبدالله öcalan را هفدیتنه که 3 ساعتان پیکانی ساعتاوی تندرستی و مرالیوی گلکی باش بو ده هفدیتنه ده درباره قناخین کو پیواجوی آشتی و جواکا دموکراتیک پیرا درباس بیه استا کو گیشتی نرخاندن برفره کرن آنی زمان کو پرسکری کامه به قاسی کو مداخله که جراحی یا تایبت جرا پیوست بکه ایدی بیه کانگرن دیار کر کو ام به حساسیت پیواجو مچاندی حتی ایرو وی گوت ارمانجا ما او بو جبو بداوی کرنا پیواجوی که به اش تشتاج ده سمتی هم بکه دیار کر کو جواکا دموکراتیک آشتی انتگراسیون دموکراتیک سه تگهن سرکنه یعنی کلیتن جبو و پیواجوی لسروی اساسی دکاره بگهجه انجامک سه تگهن سرکه جواکا دموکراتیک آشتی انتگراسیون دموکراتیک جبو وی که و تقاضی لسر پیوستی قناخه که نوکر تیده ده همو وارانده گاوین لزگین ده بینه آویتن برای öcalan دیار کر که تجیت اوی بحثا تجیت نکریه نه
yani dibêje ez tim li pê avakirina komarekê demokratîk bûme, ez alîgirî entegrasyoneke li ser bingeha civaka demokratîkim, anî ziman ku femkirina vê hemleya stratejîk û xwedî derketina li wê wê bi me hemiyan jî bide qezençkirin, bi Tirkiye jî bide qezençkirin. Eşkere ye ku helwesta hin derdorên siyaset û çapemeniyê bi nêzîkatiyên wekî hêsankirin, piçûk dîtin yan jî tune hesibandinê zerarê dide vê pêvajiyê. Yani ev şiariyeke li çapemeniya Tirkiye û li siyaseta Tirkiye. Bi vê wesileyê wî baweriya xwe ya mezin bi dostaniya pêdawî ya navbera gelan de aniye ziman û baweriya xwe ya bi aştiyê carekê din aniye ziman. Hevalna. Ez dustê nûçeyên din pêşkêş kim başê behsa plana dewleta Tirkiye bikim herî dawî. Tîma Amedê ya Bakurê Kurdistanê Diyarbekirspor kurê Seyda Perinçek ê bi navê Mehmet Perinçek transfer kir. Diyarbekirspor ku di Lîga Sêyemîn ya Tirkiye de tê dikoşe di çarçoveya amadekariyên sezona nû de transferên nû didomîne. Rêveberiya tîmê ragihand ku wan di rojekî de 4 lîstikvanên nû tevlî tîmê kirine. Navê herî ku balê dikişîne Mehmet Perinçek e. Hûn ji min re binivîsînin ev Diyarbekirspor, Amedspor tiştên ji hev cuda ne bi qasî ku min fehm kiriye. Ez pir ji sporê naşopînim. Ji ber wê yekê ama ez zanim ku ev girêdayî walîtiye Amedê ye, Diyarbekirspor. Yek jî Amedspor heye ya Kurdan e. Ez wisa zanim. Kawê jî şîrovê xwe bînin de binivîsînim. Amedspor ne de Lîga Sêyemîn de ye, Lîga Duyemîn de ye bawer dikim. Yan jî Lîga Yekemîn de ye nizanim. Yani li min biborin ama Diyarbekirspor di Lîga Sêyemîn de ye kurê Seyda Perinçek transfer kiriye. Di çarçoveyê amadekariyên sezona nû de transferên nû pêkanîne rêveberiya tîmê ragihand ku wan di rojekî de 4 lîstikvanên nû tevlî tîmê kirine. Di nava lîstikvanên nû de navê kurê Seyda Perinçek Mehmet Perinçek jî hebû. Ev transfer di nava heskiriyên futbolê, di nava hunerê de bû sedema eleqeyekî mezin. Niha hevanno ez Amedspor di Lîga Yekemîn de ye rast hûn rast dibêjin ez jî agahiyê min rastin wisa xuya ye ka ez nûçê xilas kim werim cem ez pêya me wê bixwînim ji me re binivîsînim. Niha sê lîstikvanê din jî hatin transfer kirin. Rêveberiya Diyarbekirsporê da zanîn ji bo bihêzkirina tîmê Mustafa Emre Yalçınkaya, Doğukan Taş û Utku jî transfer kirine. Amadekariyên xwe yên ji bo sezona nû li navçeya Kocaeli'ye didomîne Arman Cavan filan tişte. Tamam. Anha ez hinekî ji we bipirsim Diyarbekirspor transfer Diyarbekirsporê bîye. Yani vaya eleqeyî bi Amedsporê tune ye. Amedspor welatparêz e, Diyarbekirspor ne welatparêz e. Hakikaten nizanim. Kîjan welatparêz e, kîjan Tirkiye parêz e. Tamam. Amedspor di Lîga Yekemîn de ye ya Duyemîn de ye ya. Mihradet serhişk dibêje di Lîga Duyemîn de ye. Maşallah yıldırek dibêje Lîga Yekemîn de ye. Keko xirara xwe bidinê. Kal gol gilêxin bibînin, lêkolîn bikin. Yani ez ana rabim li gol gilêxin. Amedspor di Lîga Yekemîn de ye yan Duyemîn de ye. Ji kerema xwe re awî binivîsînin. Erê ev kurê Seyda Perinçek derbasî Diyarbekirsporê bîye ne? Tamam tişna ve ser xêrê be ew jî me. Dibêje Kemal dibêje Diyarbekir naxir ew qas ne welatparêz e. Em nizanim. Amed Lîga Yekemîn de ye Amedspor. Tamam. Baş e hat fehm kirin ku Amedspor di Lîga Yekemîn de ye hevano. Wezareta Perwerdeyî ya Tirkiye Yusuf Tekin ragihand ku ji sala 2004 heta sala 2000 ji sala 2004 heta îro tenê di Sûd mamosteyên Kurdî hatine tayîn kirin. Wezareta Perwerdeyî ya Tirkiye ragihand ku di navbera salên 2014-2025 de yani di nava 11 salan de bi giştî di Sûd mamosteyên Kurdî hatine tayîn kirin hakikaten şerme. Yani ji bo 30 milyon Kurd tenê di Sûd mamoste ya. Di Sûd mamoste çi ye ya? Derman e.
Yusuf Tekin weke bersiva pirseki parlamentera Dem Partiye ev agahî dane dibêje ji wan 353 mamoste ji bo kurmancî ne 47 jî ji bo kirmanşikî ne yani zazakî dimilkî. Parlamentera Dem Partiye ya Wanê Gulcan Kaşmas Sayît li ser rewşa dawiya dersên Kurdî yên bijarte pirsekî pêşkêşî Wezîrê Perwerdeyiyê kiribû. Wî jî bersiv daye di bersiva xwe de dibêje di sala xwendinê ya 2024-2025 de 27,015 xwendekaran dersa kurmancî tercih kirine. 3,510 xwendekar jî dersa kirmanşikî hilbijartine. Li gorî amarên ku di meha Gulanê de hatine belav kirin ji bo sala xwendinê a 2025-2026 yani sala ku niha em tê dane hejmara xwendekarên ku dersa Kurdî hilbijartine gihiştiye 5,362 kesan yani neze 6,000 yani sala borî baştir elbet bi qasî du qatê sala borî ji wan 5,809 xwendekar ji bo kurmancî ne 8,563 jî ji bo kirmanşikî ne. Mesela ê ku kirmanşikî ew jê her du alî jî derketine du qatî rast e. Baş e. Lêkê me. Ha sistema perwerdeya li Tirkiye hûn ê bêjin ev çi meseleye? Ev dersên bijarte ne. Dersên bijarte hûn wextê ku diçin yani mekteba Tirkiye canan nizanim heftê carê ye, rojê carê ye, ez jî tam baş nizanim. Di sistema perwerdeya Tirkiye'de yani zimanê Kurdî ne zimanê perwerdeyî ye. Tenê wekî derseke bijarte tê dayîn. Rêziknameya Wezareta Perwerdeyiyê dibêje ji bo ku li mektebekî polên dersa bijarte ya Kurdî vebin ji bo sinifekî em bin xwendekarên Kurd herî kêm 10 xwendekar wê dersê hilbijêrin. Yani di mektebekî de 10 xwendekar bibêjin tamam em kurmancî dixwazin demê mekteb mecbûr e sinifekî bide we polekî bide we. Li gelek dibistanan bi hinceta ku hejmar nagihêje dehan ev ders nayê dayîn. Mesela ev ders nayê dayîn çima dibêjin hejmar kêm. Mehmet Beke mala te ava weşana we jî xweş her hebin. Heman no ez fekî basa plana devleta Tirkiye ya li ser Rojavayê Kurdistanê bikim binêrin. Niha Wezîrê Karî Derve Tirkiye Hakan Fidan tevlî televizyonekî dibe TGRT tê de bahsa meselê Sûriye Rojavayê Kurdistanê dike. Di nava axaftina wî de hin tişt hene îşaretê planekê nû ye. Doh me ji we re bas kiribû merû çawa dikare piş perdeya hin tiştan eşkere bike. Ne? Dibe merû rabordiyê binêre, hefiza xwe kontrol bike, helbesta raqibê xwe binêre, merû hemî bide berhev sentezekî bide çê bike û paşê jî encamekî derbixe. Niha encama ku em ji vê derê dikarin dirbixin, em pêşî guh bidin daxuyaniyê wî ka çi dibêje, paşê em bi hev re plana wî derbixin holê. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan ragihand ku li Sûriyê gelek partiyên Kurdan hene ku dostê Tirkiye ne. Li Sûriyê Encumena Niştimanî ya Kurda Sûriyê enekesi heye. Dostê Tirkiye'ye li Sûriyê tenê YPG tune ye. Mesela binêrin YPG wekî partiyekê siyasî nîşan dide. Ya ji cehaleta xwe ji nezaniya xwe yan jî bi zanebûn Kurdan wekî hêzên askerî nîşan dide. Yani mîna ku qet PYD tune be. YPG wekî hêzeke partiyekê siyasî nîşan dide. Enekese jî weke raqîbê wan partiyekê din nîşan dide. Halbuki dünya alem dizane li Rojavayê Kurdistanê enekese jî PYD jî hemî partiyên din jî qesedê weke hêza askerî ya Rojavayê Kurdistanê dibînin. A rêveberiya xwe ser komple Ereb jî. YPG beşekî qesedê ye. Hêzekî askerî di nava qesedê de. Hakan Fidan ku ew xwesa seroketiya Mîtê kiriye nizane. Zane. Zanebûn û sedke. Ev yek em bidomînin. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan di bernameyeke TGRT haberê de li ser rûdanên herêmî Cîhanî Aqifî
دنابا پیامی ویده ام جیه ددن هن آخافتنان لسوریه جبلی یکینین پاسنا گلیه پگی گلک پارتین دن کردان هنه کو اوان وکی دوست بینن لسوریه گلک پارتین کردان مثلا دخوازن لگل مبن بمرابی و نوا هفکاریه ایران iddia kir ku piştî daxuyaniya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ku gotibû yên ku berê xwe bidin Enqere û Şamê wê bi ser bikevin wê demê piştî vê axaftina wî hin endamên enekesê bi berpirsên Tirkiye ketin nava peywendiyê bigêrin Hakan Fidan di vê derê de manevrayekî dike dixwaze di nava Kurdan da fîtne fesadî derbixe hêzên Kurdan berdehev binêrin yani mesela madem ki هن رایدارن این کسی به طرح کتن نوا تکیلیه همه پشتی داخیانیا طایب اردوغان تو چی مراد بیش کرد کی ماده موسیه جنزانیه خو یان بزانه بون دیگه چما فایداوی چیه فایداوی اوه کو دنوا ملت کرد روجاوی کردستان ده nifak çevik düşmanahiyye çevik dışberiye ki çevik merov hebudu suçbar bike ama çiye emnay nevelistiki bla Hakan Fidan bi ki maqbiya xwe ranebe bi aqlê Kurda jî nelîze tiştekî wisa tune ye yeketiya Kurdan çêbiye enekesî hatiye Rojavayê Kurdistanê bi cih biye hêzên Qesedê ji xwe hêza xwe ya askerî dibînin yekê jî bi vî awayê dibînin û di çarçoveya çareseriya meseleya tekiliya Kurd û Ereban de jî xwe amade kirine di heyetekî de cih digirin ew heyet ew biçe Şamê were dawa Kurd Kurdistanê ew bi Şamê re hal bike tu derdê Kurdekî tune berê xwe bide Enqerê Kurdên li Rojavayê Kurdistanê dibe ku berê xwe bidin Şamê ji bo ku medeniyetê bînin Şamê ev mümkün e ji bo ku pergala xwe ya 14 salan li temamê Sûriye rojata navîn tek bînin mümkün e berê xwe bidin Şamê bi vê armancayê ama berê wan çima were li Enqerê Enqere cih û mekanê plansaziya komkujiyê li ser Kurdan e kîjan Kurd berê xwe dide Enqerê ha tu bijî berê xwe bide İstenbolê wê demê çi ye mümkün e iş heye kar heye medeniyet heye dünya heye 15-20 milyon ji her netewê insan hene 5 milyon Kurd hene li İstenbolê ew dibe cihê aboriyê ye cihê karsaziyê ye cihê dayîn û stendinê ye rêya ber vê Ewropayê ve ye veya mümkün e tu berê xwe bidî aliyê manevî ve tu dikarî berê xwe bidî İstenbolê ama Enqere adreseke siyasî ye li Enqerê gelek plan û projeyên qirêj plan û projeyên komkujiyan hatine çêkirin li ser Kurdan derdê Kurdan heye bi Enqerê de heta ku safî neke tu Kurdekî berê xwe nade Enqerê wisa ne hêsan e ne enekese ne jî partiyekî din berê xwe nade Enqerê wisa rehet e yani Hakan Fidan bi wê aqlê xwe kim radibe bi aqlê Kurdan dilîze na kes pê naxape hevan tiştekî wisa tune ye ji ber vê goh nedin van fitne fesadiyan îja tiştekî din dibêje binêrin na ev yek tamam dijminahiya çê dike nava Kurdan da ji ber ku heta niha bi êl û eşîrên Ereban gelekî lîstin xwestin zarokê wan ji Qesedê veqetînin xwestin hin komên cuda ê ku nava Qesedê de cih nagirin êrişê ser Qesedê bikin gelek plan û proje pêkanîn li min bicî jî çêkirine tişt gelek pere jî xerç kirin xwestin hin êl û eşîrên Ereban bikirin heta niha çê nebiye pêk nehatiye îja naraz bin di nava Kurdan de dixwazin wî tiştê bidin ava kirin ev yek ew nawerin ser plana duyem hevanna Hakan Fidan iddia kir ku piştî daxuyaniya Serokkomarê Tirkiye me gotibû hin endamên enekesî hatine bi berpirsên Tirkiye ketine nava peywendiyê gotine berê me li Enqereyê li gorî gotina Fidan endamên enekesî gotine em berê xwe didin Enqerê werin alîkariya me bikin ev gotinekî pir xeter e hevan me em berê xwe didin Enqerê werin alîkariya me bikin werin alîkariya me bikin tê çi mane tê maneya ku
Esad çewa ku ji Rusya re got werin alîkariya me bikin aynı ew ye. Navî manda ye. Sibê du sibe Hakan Fidan wextê bixwaze bikeve Rojavayê Kurdistanê hêzên wekî Amerîka, Ewropa eger li dij bisekinin Hakan Fidan dikare kaxwazekî nîşanê wan de bibêje ev daxwaza Kurdan e em ji bo têkbirina terorîzmê diçin alîkariya birayê xwe ê Kurd. Ev mümkün e. Peyam herî xeter di vê derê de ye. Ene kese hatiye ji wan re gotiye em berê xwe didin Enqerê werin alîkariya me bikin. Alîkariya çi? Ji bo çi? Fidan ev yek weke tiştekî girîng bi nav kir. Binêre girîng e. Em piştgiriyê didin çalakiyên van partiyan ku ji tu kesekî re nabin pirsgirêk. Kîjan Partiya Kurdistanî li Rojavayê Kurdistanê ji te re biye pirsgirêk û tu radibî tu dibêjî em alîkarî didin van partiyan ku ji tu kesekî re nabin pirsgirêk. Çi ye yani? Pirsgirêk çi ye? Ji bo te pirsgirêk çi ye mesela? Mesela hebûna te ji bo Kurdan pirsgirêk e. Em çi bikin? Em çi bikin ha? Em çi xwelîl xwe bikin? Hebûna te Hakan Fidan pirsgirêk e ji bo Kurdan. Tu jî hebûna Kurdan ji bo xwe pirsgirêk dibîne. Em çi bikin? Em Kurda ji holê rakin. Em te jî ji holê rakin. Bila Kurd te ji holê rakin, tu jî Kurda ji holê rakî pirsgirêk hal dibe. Ya tu ne insanî? We ji medeniyetê para xwe negirtî. Ya heqete ve insanın ne serişî xwe ne ya. Ya bana ev insanên wisa çawa dikarin bibin muhetab. Hakikaten bravo ji Rêzdar Abdullah Öcalan ra çawa van insana muhetab digire û çawa ban ra daxife sebrekî bê dawî lazim e ji van insanlara ya. Ev du deqa nikarim sebir bikim ya. Mesela hemî partiyên Kurdan weke pirsgirêk dibîne hem partî hene ne pirsgirêkin. Dijmeniya me nakin. Ji bo me ne pirsgirêkin. Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye teqezî li ser ewlehiya sînorê xwe cî kir. Peyameke tunda ye. Ewlehiya sînorê xwe kiriye. Sînorê xelkê tune ne? Xetê xelkê ê sor tune ne? Sînorê xelkê tune ne? Ten ê Hakan Fidan heye. Dema dijminahî li hemberê me neyê kirin, em dijminahiya tu kesekî nakin. Ev gotinekî rast e. Binêrin. Lê dema li ser sînorê me gef hebe em ranawestin ku werin li me bixin. Ev gotinekî dîsa tehlike xeter e. Binêre. Dema dijminahî li hemberê me neyê kirin, em dijminahiya kesî nakin. Waya gotinekî normal e de. Gotinê rast e. Ama gotina din pir pîs e. Dema li ser sînorê me gef hebe. Ya nabêje êrişê me bikin ha. Em însanekî ji bo xwe wekî tehdît bibînin, em gef bibînin, dibe em nasekinin ku heta ew êrişê me bikin. Hê êrişê me nekirin em ê li wan bixin dibêje. Xeterî Kurdê de ye we dît ev e. Mesele ev e. Ji ber vê em van gotinê wî deşifre dikin. Yani anha hebûna Qesedê, PYD, hebûna hêzên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ji bo me gef e em ne li bendine ku êrişê me bikin. Berê ku êrişê me bikin em ê êrişê wan bikin. Dibêje Hakan Fidan Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye dibêje. Binêre. Wezîrê Parastinê ne? Serokê îstixbaratê ne? Serokwezîr ne? Wezîrê Karê Derve ye. Dema dijminahiya me bêkirin em paş vegav nabêjin. Li tehdîtê binêre. Peyama me ji bo hemû aliyan ev e dijminahiya me nekin. Hakan Fidan her wiha got her ne aramiyekê li Sûriyê çê bibe bandorê li me dike. Enqere pişt rûxandina desthilata Esad jî piştevaniya rêveberiya nû ya Şamê dike. Yani Ankara piştevaniya kî dike em dizanin. Piştevaniya Daişê dike, piştevaniya Şamê dike, hemî ji bo armancekî têkbirina pergala Kurda. Tu derdê dewleta Tirkiyê ku Şamê pêş bixe, Colanê pêş bixe tune ye. Bila Kurd nebin xwedî pergal, xwedî statû ji bo wan ew amade ne piştgirî bidin her kesî. Hecê bin. Milletekî pir ecêb e, dewletekî pir ecêb e, rêveberên xwedî mantiqên pir ecêb in. Yani ji ber vê yekî hevalno eger em formîle bikin, formîlasyona wî em dubare bikin, Hakan Fidan di televizyonekê Tirkiyeyê carekê din gef li Kurdan dixwe, pîlan û projeyên êrişa ser Rojavayê Kurdistanê bi du xalan eşkere dike. Yek, fitne fesadî dixwaze derbixe di nava hêzên Kurdistanî de, mirovên ene kesî qaşû çûne gotine berê me li Enqereyê,
em dixwazin hûnwerin alîkariya me vaya rê dide dewleta Tirkiye qaşo ji aliyê qanûnî ve ku bikevin Rojavayê Kurdistanê. Yani heqê me heye em biçin ji ber ku Kurd dixwazin em biçin. Ev yek. Yan li ser sînorê me îcab nake êriş hûrin li hemberî me. Êriş neyê jî heqê me heye em bikevine û êriş bikin, müdaxale bikin. Çima em wan ji bo xwe weke tehdît dibînin. Xelas. Mesela pergala rêveberiya xweser nabînin. Aliyê seküler, aliyê modern, nûjen ê Rojavayê Kurdistanê nabînin. Wekeviya jin û mêrê nabînin. Nabînin. Rastî nabînin. Naxwazin bibînin. Yani mala wan xerab dibe wextê ku dibînin ku li rojata navîn medeniyeteke heye, rûniştiye û belav dibe, geş dibe, millet jî hez dike, millet xwedî huzûr e, mesela vaya dîn dibe. Dibehecin har dibe. Çi dikin nahada zemîn hazır dikin merû çawa bike bikeve Rojavayê Kurdistanê. Ev daxwaza Kurdan gotina wî ya ku dibêje Kurd gazî me dikin. Kurd ji me dixwazin ku em biçin alîkariya wan vaya pir mühîm e. Dibe merû acîlen hêzên Ewropî, Amerîkî agahdar bike ji vê meselê û tu hincet, tu bahane nehêye ji dewleta Tirkiye re. Hevan no ez li peyamê we binêrim, ez xatir ji we bixwazim. Mala we ava ez gelek spas dikim ji bo eleqa we, ji bo endametiya we, ji bo abonetiya we. Erê wele yani karwan dimeşe yani merû moralê xwe bilind bigire, merû hêz û quweta xwe yekgirtî bihêle. Çi dibe bila bibe Kurd mecbûrin ji hev hez bikin, qîmetê bidin hebû qîmetê bidin xebatên hev mühîm e. Saziyan vekin, saziyan ragihandinê li hev zêde bikin. Mesela çapemeniya xwe bi temamî bikin Kurdî. Dibînin yani dünya xerab be jî em bi şev û bi roj weşanê Tirkî çêbikin jî tu tesîra me li ser civaka Tirkiye çênabe ji bo demokratîzêkirina wan. Çênabe. Em hinekî bi xwe re bi civaka xwe re eleqedar bin baş dibe. Tabii ki hemî bê şer û bê pevçûn tercîha Kurdan e. Yani em tu car ne alîgirê şerin bi xatirê we hevan no silav dem baş.